Di çaramî salvegera kontrolkirina Efrîna Rojavayê Kurdistanê, jaliyê Tirkiye û grûpên çekdar yên ser bi hikûmeta Sûriye demkîve. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derxist. Têde daxwaza derxistina grûpên çekdar ji Efrînê ker. Di daxuyaniya Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê de wiha hatiye. Roja 18 Adarê ji her sal, roja salvegera kontrolkirina Efrîna Rojavayê Kurdistanê, jaliyê hêzên Tirkiye bi beşdariya grûpên Sûriyên çekdar veye ku kontrolkirina bajar û tevaya bajarok û gundên Efrînê kirin. Deselata xwe ya ewlekarî û rêveberî li ser sepandin. Di encamê de bi dehezaran ji xelkê Efrînê koçber bûn û êş û azarên welatiyên li ser xaka Xomayî jî zêde bûn. Rastî hemî curên binpêkirin û tawanan di nav de desteserkirina mal û milkên taybet, sepandina bacan li ser xelkê, têkdana zeviyên zeytûnan, dizî û talankirina cihên şûnwarî, serbarî niştecîkirina hejmareka mezin ji malbatên koçberkiriyên deverên dinyên Sûriyê li gund û bajarokan bi armanca encamdana guhertina demografî ku armanca hebûna Kurdî li Efrînê dike hatin. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê serbar ker tevlî bilgekirina van tawan û binpêkirinan jaliyê rêxistinên mirovî û mafnas yên navdewletî ve ku berpirsayetiya wan di ber de tekez kirin. Lê hîn azarên xelkê Efrînê berdewam in ji ber ku hîn li jêr desilata wan grûpan de û biryarên wan de dijîn. Enekesê daxuyaniya xwe de got hevdemî ku em van binpêkirin û tawanan ku di dermafê xelkê me de li Efrînê têne kirin şermezar dikin. Enekesê wê herdem kiryan û tawan û binpêkirinên grûpên çekdar eşkere bike. Daxwaza ji civaka navdewletî û rêxistinên mafê mirovan û yên mafnas û desteyên netewên yekgirtî ji bo rawestandina wan bike. Enekesê daxwaza derxistina wan grûpên çekdar ji nav xelkê û deverên sivîl li bajar û bajarok û gundên Efrînê û radestkirina Efrînê û rêveberiya wê ji xelkê wê yeresin re dike. Di dawiya daxuyaniya xwe de Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxwaz cetîlafa niştimaniya hêzên şoreş û opozisyona Sûriyê kir. Papendî cêbjêkirina rêkeftina di navbera wan û enekesê de derbarê kar li ser rawestandina binpêkirinan û asankirina vegera koçberkiriyên Efrînê bo mal û milkên xwe bi aramî û ewlehî ku hatiye imzekirin be û daxwazê ji welatên sponseriya proseya siyasî dikin ji bo li zêd ektîvkirina Rêya Cenêv û biryara navdewletî 2254 ji bo dîtina çareseriyekê dawî bi azarên hemî Sûriyan li her derî bîne dike ku garantiya avakirina Sûriyayeka demokrat pirjimar yekgirtî destûra wê danpêdanê bi mafê netewiyê gelê Kurd û hemî pêkhateyên din bike.